Çavdêriya Ark TV ya ku amade bû di 23 yê meha duwê de hilbijartinên xwecehî yê Encûmena Niştîmanî Kurdî Sûriyê li Şam Zorava li dar ketin. Paşî ku kongirê duwem bi dawiyê hat meha borî de li Qamişlo hilbijartinên xwecehî li her derê Şam û gundewerê wê dest pê kir. Encûmena Xwecehî li Zorava hilbijartinên xwe bi rengekî zelal û demokrat li gor ku li pêşiya çavên ragihandin û hin kesên serbixwe li dar ket. Hilbijartin di qonaxa xwinîdawiyê de sê kes hilbijartin, Muslih Mihemed Bavê Edîb wek berpirsiyarê Xwecehî, Doktor Ekrem Rustem û Xelîl Resûl Bavê Ela wek cîger. Her wiha amedkaran razîbûna xwe li ser hilbijartinan kirin, hilbijaran jî ji hêla xwe ve spasî bo çavdêriya Ark TV kirin û bi zelalî û paqijiyê ev hilbijartin dan nasîn. Rastî îro rojek giring bî di dîroka xelkê Zorava de li Şamê. Em di cewekî dîmoqratî de bîn, biratî taban. Ekîd wextê gengeşe çêdibe ev ji mesleha miletê Kurd tevit. Febitalî întîxabat hatin bi şeklekî bi zelal, bi şefaf. Îro 23 mehê meha dudayî di 2013 yê întîxabatê lijna mehellî di Zorava çêbû. Întîxabat bi rengekî nezahetê hebû. Û em hatin întîxabkirin û înşallah te nas kir tiştê ku em karibin em ê alîkariya Kurda biçin. Îro hilbijartin ya Meclisa Mehellî ya Zorava hebû. Em hatin hilbijartin. Careka dî em hêvîdar in ku em karekî bikin ji miletê xwe re, ji miletê Zorava re. Karekî bikin ku em gor dengê wa em yê em hilbijartî bin. Tê zanîn jî ku Encûmena Xwecehî hilbijartinên xwe yê jinan wê di heftiya bê de berdewam bike.